Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e. Zimanê me, zimanê me hebûna me ye, nasnameya me ye, çanda me ye. Em vî zimanê xwe yê mezin diaxivin û pir girîng e. Peywendiyeke pir mezin e û gelekî xweş e û girîng e. Em vî zimanê xwe pir kêfxweş in û digihêjin asta mezinî pir girîng û di peywendiyeke pir mezin de zimanê me pir xweş e û gelek em vî zimanê xwe kêfxweş dikînin. Ev zimanê me pir girîng e. Di 15 Di 15 Gulanê de vî zimanê zimanê Kurdî çêdikin vî zimanê xwe yê Kurdî zimanê dayikê ye. Zimanê dayikê em diaxivin û dinivîsîn û zimanê dayikê jî gelekî xweş e. Ev zimanê dayikê pir gelekî girîng û mezin e zimanê me yê dayikê. Em vê zimanê xwe yê dayikê pir kêfxweş dikînin û gelekî girîngê dibînin û ev zimanê dayikê pir xweş e. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê Kurdî. Îro roja zimanê Kurdî ye, roja Gulanê pîroz dikin. Îro roja Gulanê, 15 Gulanê em li hemû Kurdan pîroz dikin. Cejna ziman e, em li Kurdan û şagirtan û mamosteyên xwe pîroz dikin. Em li Rojavayê Kurdistanê pîroz dikin. Em bi hêvî in ku em zimanê xwe tim biaxivin. Ziman zimanê dayika me ye, çanda me ye, nasnameya me ye û em zimanê kurdî diaxivin. Zimanê kurdî zimanê me ye em pê bixwînin pê binivîsîn. Zimanê Kurdî rastî derfetek ji gelar çêbû ku bi zimanê xwe re bi her gelek bi zimanê xwe biaxive û gelê Kurd jî ev derfet jê re hat ku bi zimanê Kurdî zimanê dayikê biaxive. Rastî 15 Gulanê cejna zimanê Kurdî ye em li hemû gelên Rojava û hewî dora dinyayê pîroz û mubarek dikin û em rastî kêfxweş in ku gelê Kurd îro bi zimanê xwe diaxive berî ku astengîk dikişand. Heta karîbaya di dibistana yan di wekî din de biaxive zehmetî dikişand. Ana rastî derfetek gelekî baş jê re hatî kirin ku bi zimanê xwe biaxive dibistana de hem jî li zanîngeha de hingî di nav gel de bela dibe û hemî jî gelê ê li derdora me jî yên ereb, suryan Bi kurdî diaxivin di dibistanê me de ji ber kêfa wan baş ji zimanê kurdî re hatiye û rastî ew zimanekî gelekî dewlemend e û gelekî xweş e û gel jê hez dike. Rastî em bihêvîne her kes jî li xwedî li zimanê xwe derkeve, gelê kurd li zimanê xwe derkeve û bi zimanê xwe biaxive û Li ser kar bike ku zarokê wan jî zimanê xwe yê dayikê bi kar bîne û nû bike. Ji ber ku berê hatibû pişaftin bi rastî di nav zimanê erebî de wekî din de hatibû wendakirin. Ana em hewl didin ku kurd li bi zimanê xwe yê dayikê biaxivin û bi ser kevin. Kubra xalî ye, kubra xalî ye zimanê kurdî.